Çolbûna gundan û çûna xelkî bo senterê bajêrî yek ji diyarde û kêşeyên kevnên Akrê ye. Li çendîn gundên Akrê xelkekî zor li ber kêşeyên coracor û nebûna xizmetguzariyan bi neçarî ve koç dikin bo senterê bajêrî. Ew dibêjin jiyankirin li gundan gelek bi zehmet bûye û ew xweşiya berê ya gundan nemaye. Sebeba xeçî bo çûna bajêr ew e ke cara xelk hîwayetê hew bibêtewe gunda li ber felahetê û li ber kişt û yanî ajeldariyê heziyên dikir bêtewe gunda yanî qazanzekî zorî tê de bû. Hinûka ew qazanz nema yanî hikûmetê çi tê nêrê tiştiyan hemû wê giran kirde. Ca boya xelk wê çîta bajêr e. Hinûka hemû tiştan wê fîdû kirde bo nimûne Yanî helefiyan wê giran kirde, çêmiyan wê giran kirde, kabra dê felahetê ketin bas dê xesaretê bo mînîtin. Ke xesaret îşî bo me û me dê bo felahetê ket. Sebeba reîsî ez bêm kemiya xizmetguzariya ye. Wekî rêgawban, kemiya avê ya kehrebê, Bo nimûne rêgavbanê gunda zor nexweş in. Bi edet zorê çûne ser. Yanî li wanê heta 20 mareke, 25 mareke çû bin. Yanî heta hevro hevro hindek mara wî bar kir. Ew jî li ba bo xwe li tûne şora çê bikin. Lêra hat şor bi dest nakevîtin. Devereka dewlemend bi çandinê, lê cotyar herdem xisare dibin. Weke ew dibêjin bi tenê zehmet bi wan dimînê teve û zorbeya xelkê gundan jî wek berê karê ajaldariyê nakin û dest lê berdayne. Bi nisbet menteqê zor xerîc wê tê dane. Taybet ev gundê me dê bi hiskeyên nêzîka 25 xerîca me hene. Karê hîç karek niye. Tenya heşt xerîc wek wanebêj li vê qutabxanê xizmetê dikin. Ew îş bi du heyva sê heyva 300 hezar didin. Yani ev e têra mesrefa mara û nake, têra xêzanê û nake. Ev e dê çi ke dê hewl detin çî te bajêra çî. Li Akrê çendîn gerekên nû dirûst bûyne ku beşeka zor a van gerekan welatî li gundan koç kirîne. Ew dibêjin ger hikûmet rêge çareyekê nebînît ev diyarde dê zêdetir bît û berhemê kiştûkalê û karê ajaldarê jî dê gelek lawaz bît. Dilbirîn Xazî Kursat News, Akrê.